Dema we xweş be temaşevanên hêja wekî hûn dizanin li ser asta Sûrî û heta Bakur û Rojhilatê Sûrî bûyerên bi lez vê demê diqewimin. Gelek hevdîtin, gelek civîn di navbera Bakur û Rojhilatê Sûriyê û aliyê Şamê helbet bi navbeynkariyeke Amerîkî û heta Frensî jî vê dema dawiyê de tên kirin. Lewra di encama van civînan de niha gelek pirs û mereq derdikevin ortê ka di wan civînan de çi hatiye gotûbêjkirin, wê li ser erdê çi biqewime û hevdemî wê jî hindek bûyerên din li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê hetanî li ser asta Şêx Meqsûdê qewimîn. Lewra di vê demê de her kes dixwaze fêm bike ka di vê heremê de çi diqewime yan jî çi danûstandin û bûyer li vê derê çêdibin. Ji bo vê jî niha bernameyek taybet li gel Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî ji we re pêşkêş dikin da ku em bizanin ka li vê derê yan jî li vê herêmê çi diqewime. Birêz Mezlûm bi xêr hatin. Spas, hûn jî bi xêr hatin. Gelek spas. Pirsa ku vê gavê tê mereqkirin ew bû ku şandeyek Amerîkî bi taybet Nûnerê Serokê Amerîkayê ji bo Sûriyê Tom Barak hatibû, hevdîtin li gel we pêk anîbûn. Di ewê civînê de çi hat nîqaşkirin? Bi taybet behsa civîna Hesekê dikim. Bi rastî yanî birêz Tom Barak yanî gava ku nehate ser vê erkê soz dabû ku were vê herêmê me ziyaret bike, ji vir nêrînê me nas bike. Ew her çênebû. Me her li derva hev didît. Vê carê sozê xwe pêk anî û li gel Fermandarê Giştî ya Sandcomê Admiral Cooper hatin ziyareta me. Bi rastî yanî ziyaretekî ew girîng bû. Hem ji bo yanî tekezkirin li ser şereketa navber Hêza Sûriya Demokratîk û Artêşa Amerîka de di şerê dijî DAIŞ û hem jî li ser Ser yanî îsrarkirina dostên me, hêzên navdewletî Amerîka û hevalbendê xwe di mijara yanî ev niha diyaloga ku navber me û Şamê de tê meşandin û piştgirê xwe jê re kirin. Welî de va girîng bû. Di va hevtênan de me mijarê ê rojevê Yani mijarê ku di rojeva me de em ser sekînin. Helbete yani rewşa Sûriyê giştî hat nirxandin. Taybetî mijarên ê cezayê ku ner ser Sûriyê hene rakirine wê em çawa bibin alîkar ku ev ceza werin rakirin. Me jî welî da piştgiriya xwe da xuyakirin ku yani ji bo rakirina ev ceza taybet jî ev zagona Qeyser niha hîn heye ku ji bo tomîl ew were rakirin. Ser vê ewek hat yanî sekinandinekê hat sekinandin me guftûgo kir. Û yek jî çawa ku em bêjin hem yanî îtifaqa adehî azarê çawa pêk were yanî pêkanîne û va ew hinekî di hevdîtinê me û Şamê de hinekî vê demê dawî ewek çîbe rawestandin çêbûbû. Giran bû çi çawa ew me yek daha xurt bikin vê lez bikin ew bû. Û hinek mijarê ê ku bi şerê dijî terorê de di rewşa nuh de çawa karin bi hikûmeta Sûriyê nuh em were karin bin şerê dijî terorê hevdira wisa pêk ve wekî qeset wekî hêzên me ê dij terorê bi hevdira bidin meşandin. Va çerçevan de xebatê ew wekî yanî civînekî em karin bêjin bi encam hebû û bandora vê civînê jî li ser hevdîtinê me ku piştî roja dîtir ku li Şamê çêbûn yanî ji bo wê jî ew bû bingehek û fayda xwe hebû. Baş e. Piştî wê wekî ku we jî got, civînek girîng bû vê carê li Şamê çêbû û şandeyek fermî ji vê derê çû bi rayedarên hikûmeta veguhêz re hevdîtin pêk anîn. Di wê derê de çi hevdîtin çêbûn û çi nîqaş di navbera we de çêbû? Yanî di navbera şandeya vê derê de a Bakur û Rojhilatê Sûriyê û ya Şamê de? Yên em karin bêjin rêzek ji civînan çêbû. Destpêkê em bi yanî yanî serok şer'a re em ew bûn yanî ev tenê me çêbû ew gel wezîrê derve ê wezîrê Esad Şeybanî yanî civîneke veş bi wan re hat çêkirin û em karin bêjin civînekî gelek erênî derbas bû. Ji ber ku ew e yanî me him pêvajoya şeş mehê bi hurtî me nirxand. Çima heta na yanî ev rêkeftin pêk nehatiye, pêş de neçû, pêşketin çênebûne. Û me jî nêrînê xwe daxuya kirin, wana jî yanî ew nêrînê xwe ew kirin, yanî dane xuya kirin. Li welî de ewek çêbû, yanî wisa me ew pêvajoya berê me nirxand. Yek jî me vir we çawa bimeşînin, çawa ku em bêjin ev. Him pêvajoya diyalogê ku neheye yanî ê mufawadatê ku nehene ku çawa vana em pêşxînin û eva mijaran em çawa kanibin yanî hîn tê de yanî xurt bikin û ez kanim bêjim hinek me vekirî hev dira yanî dastand. Ji ber wê jî ew bû hinek encamgir bû. Yanî him me jî nêrînên xwe da xuya kir, me nêrînên wan jî fehm kir, wan jî ê me fehm kirin û dawî em karin bêjin li hinek gelek mijarê esasî em gihîştin rêkeftinekî em bêjin mebdeî. Helbet em wê niha heyetê me û heyetê wan hevdî bibînin, niha lê pratîkê niqaş bikin. Lê wisa em karin bêjin hinek xetê giştî de hinek mijar em gihîştin hevdî, hinek mijar me em ê ser bişixulin. Û ez karim bêjim yanî civînekî bi giştî erînî bû. Belê. Baş e heta niha we çi li hev kiriye mesela we û Şam behsa hindek rêkeftinan kir yanî di kîjan warî de bû di kîjan xala de bû ku hûn gihaştin nêrîneke hevbeş taybet çarçoveya peymana dehê Adarê de. Yani binê ew yani yek ji gavê herî pratîk ê ku yani em bêjin erînî em hesibînin yani civîna me bi ew re bi yani wezîrê ê parastinê re û dîsa ê müdürê ê îstixbaratê giştî re me civînekî me taybet çêbû li kêlek civîna giştî. Dûr de me ew em giştin biryarekê ku agirbestekî giştî were kirin û dizanin agirbest yek ji bendê esasî îtîfaqê dehê azar e agirbestekî giştî. Lê mixabin ê vê demê dawî gelek wî halî de zêdegavî çêbûn, îxtîraqat çêbûn. Terefan hevde îttîham dikirin vê meseleyê ew de, vê mijarê de. Dibû bingeh ku hêzê derve jî tedexulî yanî meseleyê me hindir bikin. Di vê meseleyê de girêdayî. Ê me lev dikir ku ew be yanî wisa agirbesekî giştî li hemî cephê şer çi li Dêrhafir dibe, çi li Seda Tişrîn dibe, çi li Şêmexsûd dibe ki wa çaxê hîn ew hebû yanî erkên pirsgirêk hebûn, pirsgirêkên wê ewlekarî hebûn. Em giştin wê ew ê wê biryarê ku ew çêbe yanî wisa agirbesekî giştî were çêkirin û ku hate îlan kirin. Dîsa jî va mijarên ew ê hinek ên mijarê dîtir ê ku me eleqedar dike mijarên ê serekeyê esasî berî her tiştî mesela vê ji va diyaloga gerek were dewam kirin. Asta herî bilind de were dewam kirin. Di astê ê qiyadata de were dewam kirin ne tenê ne tenê yani em bêjin heyetê ê tefawudê yani ev dir yani em bêjin ew ek hebû me dît ku wisa girêdanek bişî de hebû yani wisa hirsek hebû ku va ew her du terefan de jî ku em kanibin bişî dewam bikin em gavan bavêjin. Ez bawer dikim yek ji encamê herî ê erênî ê va civînan jî ew bû. Li kêlek wê jî di mijarê esasî de çi mijarê em bêjin mijarê destûrê de, mijarê şêwazê hukmê ê Sûriyê giştî û ya jî ê vê mentiqê vê herêmê ku niha em tê de, di mijarê eskerî de, mijarê ewlekarî de di van mijara de jî ewek çêbû yanî niqaş hate çêkirin. Hinek mijara de her me çiqas tam li hev din nekiribê jî lê belê me nêrînê hev din fehm kir û me biryar da ku em wê mijar dewam bikin tê de. Me bir heyetê me dewam bikin ji bo ku heta em bigin helekê. Û hinek mijara de jî wekî em bêjin yanî hevatinekî wisa mebdeî hate çêkirin ku ji bo ser wî esasî heyetê me karin karê xwe dewam bikin. Baş. Niha di vê çarçoveya van nîqaşê wen de, van danûstandinê we de gavên pratîkî yên di dema pêş de li pêşiya we çi ne? Yanî hûn ê çi gavên li ser erdê di dema pêş de bavêjin? Niha ew ê me berî her sêrdê bêjim. Yanî me mijara yan şêwazê ê em bêjin hukmê Sûriyê ê çi rengî bê yan jî em bêjin va herêm herêmê henî herêm herêmê na em lê pêşeroja xwe çi bê. Bi giştî yanî şêwazê ê sîstema Sûriyê bi çi rengî bin. Min dizanin demeke dirêj ser vê niqaşek tê kirin. Ê me nêrînê me belê ye. Em Sûriyekî la merkezî dixwazin, ne merkezî dixwazin, ne navendî dixwazin. Ev mijara me niqaş kir. Yani em kanin wisa bêjin belkî di hinekî mijarê ew e de mustelahata de em wekî hevdin nafikirin, wekî mijarê enwanan de em wekî hevdin nafikirin, cuda cuda enwan têne kirin. Lê belê wisa ew e kê ye, çawa dibêjin yanî îrada kê ji her du terefan ku ew çêbe. Yanî li ser naverokê hinekî dîn em levkirinek were çêkirin. Yan jî em bêjin yanî di mijarê ku li Sûriyê hukmekî ê yanî ne navendî mehellî yanî tê de em bêjin selahiyatê ê muhafazatan bîtir bê. Ew yekî bi rengî heye, nêzîkbûnekî bi rengî hevbeş heye. Li ser ew hîn pirsgirêk hene, li ser wekî me gotî li ser enwan, li ser ew hene. Li ser naverok hinekî bîtir nêzîkbûnek heye. Ê me ew kir, biryar girt ku em vê mijarê dewam bikin. Ên were dewam kirin. Wê. Ji yanî heyetek ji Bakur Rojhilatê Sûriyê ji Rêveberiya Xweser wê herê ew ê bigerê muhafazatê Sûriyê hinek muhafazata bigerê tecrübe wê derkê binêrê ka yanî sîstema nuh pir çawa ye û li halekî din jî em em jî wê nêrînê xwe pê re bidin xuyakirin. Yani meselê ew ê de hukmê mehellî de meselê em bêjin yani na navendî de em çi difikirin tiştê ku em zêde dixwazin ji tiştê ku niha li ew ê heyî yani ku niha li Sûriyê tê meşandin çi ne wê xebatekî vî rengî were meşandin gavê pratîk were werin meşandin yani em ê hinek heyetê xwe bişînin wê herin bigerin binêrin û piştre jî wê di vê mijarê de mijara destûr de guhertinê destûr de wê ewek çêbe yani wisa wê xebatek were meşandin. Lê belê ê me heye, xwesteka me ew ê hebû ku em kanibin yani ev elan destûrî ku derketî tê de ne guhertin çêbin. Ji ber ku hinek bendên ku di rêkeftina dehî azarê de hebûn di wir de nînin. Wekî mesela kurdî, meselê îdarê giştî ger nînin. Yani pêwîst e were guhertinek were çêkirin yani di elana destûrî ya ku niha heyî de. Li ser vê jî ewek hebû em kanin bêjin yanî hevdu fehmkirinek hebû ku em gerek ser vê bişixulin. Û Ew jî ne li dijî bûn ku ew bin. Yanî ne li dijî bûn ku em bêjin guhertin werin çêkirin. Lê belê eva wê di hundirî ew ê de, di pêvajoya pêşê me de, di hundirî hevdîtinan de çi bi lijna destûrî re dibe, komîta destûrî re dibe, çi bi qiyadê ser astê qiyadê hevdîtinê ku ser astê qiyadê werin çêkirin. Ê bin ê van mijaran werin ew kirin. Ez karim bêjim divê ew di vê halî de yanî nêzîkbûnekî wisa erênî heye me wisa gavek dîn pêş de avêt. Yanî hûn ê jî beşdarî vê guhertina destûrê bibin, yanî wê cihê we di nava guhertinê de hebe? Yanî helbet niha gelek gav ê bi hevdire werin avêtin, yanî mijar gî hev de girêdayî ne. Li cem rayedarê Sûriyê ê nuh ewek wisa heye, nêzîkbûnekî vî rengî heye ku gerek hinek gavê pratîk werin avêtin kî em pê re karin bi gavê dîn bavêjin. Li gorî xwe mesela li gorî wan mesela eskerî, leşkerî meseleyekî muhîm e, girîng dibînin. Ew wekî dewlet dihesibînin. Tevlibûna Qesedê ji bona artêşa Sûriyê wekî yanî hatina dewletê li vê herêmê ya jî dihesibîn wekî yekîtî yanî yekîtiya axa Sûriyê dihesibînin. Yanî em jî ne dijî vê evê ne. Em ne li dijî vê nêzîkbûnê ne. Yanî netîcê de yanî em jî dixwazin yanî dewleta Sûriyê li hemî derê hebe. Lê belê ser esasî Sûriyê kile ne merkezî were çêkirin. Hinek gav gerek werin avêtin, hinek hev de girêdayî ne. Û ez bawer dikim wê ew çêbe. Yanî va dema pêşê me de wê di meselê taybet di mijara elan destûrî de guhertinê hinek madî ê ku em dixwazin elan destûrî de wê li ser wê hevdîtin çêbin wê li encamê wê hevdîtinan de wê hinek guhertin pêwîst e werin çêkirin. Belê. Niha mijara herî ku di nava ragihandinê di behsa wê tê kirin, di nava Xelkê dijî behsa wê tê kirin. Mijara Hêzên Sûriya Demokratîk yanî him entegrasyona Qesedê û him jî pêşniyarên we ji bo artêşa Sûriyê gerek çawa be? Yanî bi rastî jî heta niha ev fikreya han belkî bi rengekî zelal negihaştî. Yanî Qesedê çawa entegreyî artêşa Sûrî bibe? Binêrin niha em naxwazin mufadatan li ser ragihandinê bidin meşandin. Ji ber wê jî ne rast e ku em wisa vir têkevin tefasîlan û em çi dixwazin û çi naxwazin. Pêwîst nake ji ber ku em hevdu dibînin û em rojane hevdu dibînin û heyetê me hevdu dibînin. Lê belê ez wisa bi giştî ew bikim, bi giştî bînim ziman. Na gava ku me rêkeftina dehê azarê îmze kir, mijar herî zêde ku me tê de niqaş kiribû, Ew bû yani mijara ew mijara a Qesedê wê zêmê leşkerî bûn. We çawa me lev dikiribû. Yani şêwazê ku Qesedê tevlî artêşa Sûriyê me lev dikiribû. Û di vê civînê de me carek din ser tekez kir. Û careke din yani navaroka civîna ku dehê azarê çêbû me anî ser carek din me anî bîrê hev di me ser vê me sekînîn. Û rastî ew bû jî yani Yani Serokê Sûriyê Ehmed Şera jî ew jî ew kir. Yani wî jî ev tişta yani vekirî bû jê re. Ji ew re vekirî bû. Yani mijarê nêrinê me re vekirî bû. Û ez nikam ez naxwazim têkevim yani detayên tefasîlan. Lê belê yani me li ser şêwazê ku Qesedê, Hêzê Sûriya Demokratîk, tevlî artêşa Sûriyeyê, artêşa Sûriyeyê nuh bibe, me ser hev dikir şeklekî mebdeî. Şefehî mebdeî me li hev dikir. Helbet niha ew ji bo ku resmî bibe û ji bo ku ew bi gelek heyet hevdu bibînin, heyet ser gelek detaya niqaş bikin, gelek detay hene. Lê belê hinek mijarê me muhîm hene ku yek ew e yanî em bêjin mafê hêza Sûriye Demokratîk şervanê wê kesê ku piştgirî jê re kirine, şehîdên ku tê de xwîn rijandine, hevalê ku tê de birîndar bûne. Fermandarên wê, kesê ku tê de ked dane ku ji bo eva gişkî vala nere û cihekî xwe yê layiq di hundirê cihê Sûriyê de bibîne. Ew mesela me esasî ye û rastî jî yanî Hêza Sûriya Demokratîk tecrûbeyek xwe yê mezin ev deh salê bihurtî çêbû. Eva em îsa ketin sala yanzan şerekî mezin kir û û yanî her kesî vê dibîne û her kes dixwaze ji va tecrûbê fayde bike. Di serî de jî dewleta Sûriyê niha dixwaze ji vê tecrûbe ew bike yanî jê fayde bike. Mesela me wezîrê parastinê dît wî jî tekez kir ku em hacetî ev e xibretî ê Hêza Sûriya Demokratîk in. Yani bi giştî ji bona ku eva yani Hêza Sûriya Demokratîk bi şêwazekî layiq jî xwe tê de cî bigire û artêşa Sûriyê xort bike û dîsa jî metirsiyê gelê me ji ortê rabin. Metirsî yani yani û dîsa bûyerên wekî ku li cihê dîn Sûriyê hatin jiyankirin cem me jî nêne jiyankirin. Û a herî muhîm jî ku em bi hevdira karibin yani şerê dijî DAIŞ dewam bikin. Yani xebatê wisa giştî were kirin. Di wê çerçevê de levatinek hate çêkirin. Me li hev dikir yani dikarim bêjin. Û ev pêvajo wê dest pê bike. Piştî vê demekî zehf kurt yani şolê rojan du rojê din sê rojê din wê heyeta me ya leşkerî wê herê cem wezareta dîfa wê hevdira vê pêvajoyê pêvajoya yani çawa ku Qesedê tevlî artêşa Sûriyê bi ê vê dest bi vê niqaşê dest vê hevdîtinan bikin û ez bi xwe dibînim wê hinek pêşket ê pêşketin werin çêkirin ji ber ku aniha di heman demê de her du teref jî di vê vê mijarê de cidî ne. Belê. Li kêleka Hêzên Sûriya Demokratîk niha li vê herêmê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîş jî hene. Ew di nava danûstandina de çawa derbas bûn, ew çawa ket rojevê? Bi rastî jî ji bo wê yanî fikirandinek çawa heye ku ew jî hejmara wan li vê herêmê pir mezin e? Ji ber ku şerê dijî DAIŞ em mihtac bûn ku hejmara hêzê ewlekariya hundir zêde bibin. Niha nêzîkî 3000 endamê me endamê me yê asayîşê hêzê ewlekariya hundir hene û belkî bîtir bin jî. Ewa ewek e yanî em bêjin quwet hêzekî mezin e û pêwîst e bi şêwazekî ew jî wekî Qesedê bi şêwazekî layiq tevlî ew ê bin. Yanî hêzên ewlekariya hundir ê Sûriyê giştî bin û bibin hêzekî wezareta hundir ya ya Sûrî. Û ser vê mijarê jî me li hev dikir. Heman şêwazê ku wê yanî hêza Sûriya Demokratîk tevlî artêşa Sûriyê be û bibin girêdayî wezareta ew ê bibin, yanî wezareta a parastinê bibin. Heman şêwazî jî wê hêzên me ewlekariya hundir ewana jî wê ew bin, yanî ê bibin beşekî ji wezareta hundir ya ew ê, yanî wezareta hundir ya Sûrî. Tecrüba me Şêx Meqsûd hebû, her çiqas ser neket Şêx Meqsûd Eşrefî di meseleyê hêzê yê ew ê de. Mijara a hêzê ewlekariyê hundir de feqet tecrübekî baş bû. Ew jî em dikarin bêjin hinek ew jî me hinek esas girt. Lê bi netîce de di encam de wê ev pêvajo jî dest pê bike. Li gel heyeta me leşkerî a Qesedê wê yanî du rojê dîn sê rojê dîn wê heyeta me ya Hêza ewlekariya hundir heyetê ku wan temsîl bike ew jî wê herin cem wezareta herin Şamê digel wezareta hundir ya Sûriyê digel wezîrî ê hundir yê yani ya ya dewletê wê vê mijarê bi hevdira niqaş bikin, guftugo bikin. Me li ser ewekî çerçevekî giştî li hev dikirî, vê li ser detayan yani li ser ê çawa gavê pratîkê çawa bin, li ser wê ew bikin. Yani hevdîtinê werin çêkirin û em hêvîdar in ku ev hevdîtin jî bi ser kevin. Baş, niha te di nava axaftinên xwe de behsa şerê li dijî DAIŞ'ê kir. Bi rastî berî niha te di hevpeyvînên xwe de jî behsa vê kiribû ku û niha hewl didin Şam jî têkevin nava vê koalîsyonê. Yanî hûn û koalîsyona navdewletî û Şam. Ev di civîna wey dawiyê de wer xuyayî ku hatiye nîqaşkirin. Lihevkirin li ser wê çêbû, êdî ji niha pê ve wê têkoşîna li dij DAIŞ li ser asta Sûrî bi çi rengî be? Niha li gorî ku koalîsyona navnetewî ji me re gotin, got me ew me me bi şêwazekî fermî ji dewleta Sûriyê me xwastiye ku tevlî ew ê bin. Ew jî tevlî yanî koalîsyona global a li dijî DAIŞ bin. Û gorî me fehm kirî ku nêzîkbûnekî erênî heye û belkî demeke nêz de gorî me fehm kirî gerek elanekî vî rengî were çêkirin. Wî halî de. Jixwe ew jî yek ji şertên ê rakirinê ceza li ser Sûriyê. Ew yek ji mijarek esasî ji wê ye. Di halê xwe de me gelek pişniyar ji me re hatine kirine ji terefî yani hêzên me ê yani hêzên ê ku nav nav teherufê de cih digirin taybet jî di civîna dawiyê a ku Hesekê çêbûyî yani Admiral Cooper ji me re ew ê hebûn yani pişniyarê wê hebûn wê dereqê dereqê ku çawa em tevlî pêk ve em xebatekî ji bo wê bimeşînin ji bona şerê dijî DAIŞ bimeşînin. Pênc nuqte bûn ser yani ser pênc nuqte bûn xwestekê xwe hebûn yani ji me re anîne ziman. Ji bo me jî guncaw bûn me qebûl kir. Hêk di mijarê girtiyan de heb yani girtîgehan de zanin gelek girtiyên DAIŞ ê ku Sûrî Sûrî cem me hene yani ku em van tiştan pêka ser bisekinin meseleyê wan çareser bikin. Kampa Holê ye. Kampa Holê û malbatê DAIŞ in. İşte yani yekînekî ku em hinek xebatekî hevbeş yekînên hevbeş ê ku li şerê dijî DAIŞ werin çêkirin û bi alîkariya a hêzên Amerîkî ku ew perwerde bimeşînin. Di vê çerçeveyê de yanî ku tensîq çêbin varê de gelek yani hinek pişnerê ê pratîk hebûn. Me dalî xwe de qebûl kirin. Û ez bawer dikim belkî yanî terefê dewletê jî ew kiribin. Yanî gerek qebûl kiribin yanî gorî em zanin. Lê belê hîn tiştekî resmî nîne. Yanî ez bo halê xwe ser navê xwe kanim biaxivim vî alî de ew wek heye. Yanî nêzîkbûnekî erênî halê me de heye. Amerîkî jî nêzîkbûnekî wanî erênî wî halê de hene û ez hêvî dikim ku ê dewleta Sûriyê jî hebe û dawê yanî ev xebatê ku niha em dimeşînin di dijî DAIŞ ku niha heta niha li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê dihat meşandin ku qese tenê ew bû şerîkê ê tehalifê bû di şerê dijî DAIŞ. Em hêvî dikin ku êdî piştî va gavana Eva bibe yanî şekî bibe astekî netewî ser astê Sûriyê tev de bigire û îdî va xebata bibe xebata Sûriyê tev de bibe xebata artêşa Sûriyê hêzên yani hêzên taybet ê Sûriyê giştî ku qesedê jî nav da û hêzên me dij terorê nav da ku bi hevdu re vê xebatê bidin meşandin. Niha yek ji bendên sereke yê Peymana Dehê Adarê mijara vegerandina koçberan e û niha bi sedhezaran ji xelkên Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî ji cîwarê xwe koçber bûne ev şeş heft sal. Ew jî li bende ne. Yanî ka di van civînên dawiyê de çawa hatin nîqaşkirin, çawa hat rojevê û gihaştî kîjan qonaxê ji bo vegerandina wan? Na bi rastî em jî gelek yanî girîngî didine vê meselê. Mesela bo me jî meselek heyatî ye. Ji berê bendek jî ew ê bû. Bendek esasî jî îtîfaqê dehî azarê bû. Ne tenê ji bona yanî cê te gotî. Em ji bo tevayî Sûriya dibêjin. Na ew kê ye? Yani vê herî de pêşketinek hate çêkirin. Eva berê ji me niqaş kiribû civînê berê. Vê civînê dawê de ji me wisa hate niqaşkirin. Ji xwe zaten Hevalê hinek hevalê ji Efrînê ji me re bûn, heval Îlham û heval Rohilat Efrîn ew jî civînê de bûn, wan jî ev mijara anî ziman. Niha ew e yanî ez bar dikim hinek pirsgirêk hîn hene, pirsgirêk çareser nebûne. Yani hinek hinek pirsgirêkê emnî hene vê derkê. Wê de girêdayî belkî yanî em nikabin wisa yanî vegerekê wisa giştî çê bikin heta we pirsgirêkê emnî tam hel kirin. Lê belê Wê ew yanî êdî dem hatiye ku êdî veger were çêkirin, vegerê rêxistinî were çêkirin. Yanî em dizanin gelek kes nav serê xwe vegerîn, kesê ku çek ser wan nîne filan. Lê belê awa me heye, yanî ketlê me heye, awa me gelê me heye, gelê me ê ê rêxistinkirî heye, gelek ew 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 jî metirsiyê wan hene. Çi ji bo Efrînê dibe, çi ji serê Kanê dibe, çi Girê Spî dibe. Ew kê ye? Yanî wê êdî dem hatiye ku va were çêkirin. Di civînê de jî yanî tekez hat kirin ku gerek veger were çêkirin. Wekî min gotî yanî hinek belkî hinek sîsnayê emnî hebin mijarê ewlekarî de girêdayî. Belkî em nikarin destpêkê her kesî vegerînin yanî wekî tu ew ew bikin. Lê belê hate qebûlkirin kî êdî gerek veger were çêkirin. Em em vegeran gerek çê bikin, ser bisekinin. Niha me ê ew ê hene yanî ê va yanî ji wekî va rojên pêşê me de vê xebatekî me ji bona ku em bi şêwazekî girseyî yanî xelkê me Efrînê ku vegirin cihê xwe wê çêkirine. Em gerek organîze bikin. Û bi vê minasebetê ez dibêjim xelkê me jî gelê me Efrînê jî xwe ji vê re gerek amade bike. Yani gerek êdî xebatekî bi rengî ê were çêkirine ji bo ku yani êdî parçe parçe bi şêwazekî rêxistinî gel vegere. Û heman ew ê jî em ser wê disekinin, ser mijara a Girê Spî û a ew ê disekinin, a serê Kanê disekinin. Rast ew cinekî dereng ket, lê belê êdî ew jî ketiye rojeva me ye. Wir jî hinek pirsgirêkê evlekariyê hene. Hîn dewleta Sûriyê tam venegerê wê derkê. Lê belê niha yek ji rojevê me esasî ew e ku em êdî yanî ev xelkê ê ve devaran jî derke. Em zanin vay sersalê yanî îro sersala ew e, sersala dagirkirina koçberkirina xelkê ê me serê kanî û girê spî ye. Na me ew jî bîr nekirin, em ser wê jî sekinin. Di warê de jî wê hinek pêşketin ez bawer dikim ê werin çêkirin ser tê sekinandin. Tenê em ji bo vê nabêjin. Mesela ne tenê ji bo va herêmana. Gelek yanî kesên ku ji herêma me jî çûne niha li wê derkêne, li Efrînê ne. Xelkê Dêrezorê ne, ez bawer dikim hinekê ê Şêxlerê Kobanê ne. Hinek malbat hene li va ew em ew jî karin vegerin. Em bo wan jî dibêjin yanî bira xelkê Efrînê jî vegere cihê xwe, xelkê Serê Kanê û Girê Spî jî vegere cihê xwe, win jî vegerin vê herêmê, vegerin cihê xwe. Yanî xelkê me jî gerek bi selamet Selamet bê ku ew bê yanî bê ku zirar bigê kê vegerê û em jî ew em jî wê ew ê sozê didin wê yanî garantî didin ku kesên ku ji niha li Efrînê ne ku kê vegerin Dêrezorê vegerin herêmê dîtir herêmê ku bin yanî bêjin kontrola hêzê me de em jî em jî wê digirin ser xwe yanî em ji bo wan jî ez dibêje ew karin vegerin. Belê. Niha çend roj berê li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê hindek bûyer çêbûn. Bi rastî li gor agahiyên ku gihaştin ber destê me him yanî hin rê hatibûn girtin, him destwerdanek eskerî jî heta li wê derê çêbû û pevçûnek jî di navbera him xelkê Şêxmeqsûd û him jî hêzên ewlekariya hundirîn ên girêdayî Şamê. We çawa li vê mijarê nerî wekî Qesedê û di eynê rojê de hûn li Şamê bûn bi rastî hûn li wê derê we diyalog dikir. Bi rastî bûyerek ne baş bû. Bi vî rengî yanî berî her tiştî yanî ev bêjin Şêx Meqsûd û Eşrefî di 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 haretê ê di hundirê Heleb de ne. Ti caran li ser Heleb xeterê çênakin. Her kes vê dizane. Tene pirsgirêka wan a parastinê heye, xwe parastinê heye. Wekî ev bêjin ev îdiayê ku dibêjin wê xeterê çêdikin, êrîş bikin filan bikin ev vana ne rast in. Careke din ne rast in. Belkî ne kêmasî hevalê me jî derketibin yanî nefehmkirin çêbê filan lê belê di xetê giştî de yanî ew êrîş gerek li ser Şêx Mesûd Eşrefî nehate çêkirin. Gerek nebû. Û ji ber wê jî yek ji nuqteyê yanî em yan jî em bêjin biryarê ku em hemen wî neke yek biryara agirbestê ew ê bû. Yanî agirbest ku li wê herêmê were çêkirin. Û me da me tekez kir ku gerek êdî ew be yanî ev xeter teşkîl nakin. Tenê pirsgirêkê wan hene. Rastî wan jî ji me re da xuyakirin ku ew e yanî gerek were helkirin û yanî ew we ji halê xwe de xwe da nêzikbûnek dane xuyakirin. Lê belê em dizanin ser erdê pirsgirêk hene. Hinek hêz hene li Heleb provokasyonê çêdikin, îstîfzaza dikin. Hîn jî tam tam çareser nebûye. Lê belê ez dixwazim vê bêjim. Mijara Şêx Meqsûd û Eşrefê mijarekî mebdeî ye ji bo me. Erê ew tenê yani ew her du haret tenê nav Heleb dane we dirane lê belê her kes di balê her kesî de ne her ew pirsgirêka her kesî ne doza her kesî ye wê em em wekî ew ê lê dinêrin em girîngiyê heta dawê dinêkin ne tenê em na hêzên navdewletî jî wê eleqedar dibin Amerîka jî vê re eleqedar e û her kes vê re eleqedar e û asta herî jor de em ê vê bişopînin ku hetanî îtîfaqa a yekî Nîsanê bû yani îtîfaqa ew e îtîfaqa a ku ji bo Şêx Mesûd Eşrefî hatî çêkirin ku ew têkeve pratîkê. Hela herî baş ew e. Îtîfaqekî baş e û gerek em wê ana ser kar bikin têxin pratîkê. Madem ki şer derketin ji bo ku car dî va şera dernekevin îdî ew îtîfaqa gerek di pratîkê de pêk were. Û divê ew ê de jî madem ku ew behs kir Ez berxwedana gelê me yê Eşrefiyê û Şêx Meqsûdê silav dikim. Berxwedanekî xort kirin. Berxwedanê ciwanê wan û hêzê me yê evlekarê wê derkê ez silav dikim. Yanî wana helwestekî xurt dane xuya kirin û yanî dane xuya her kesî re dane xuya kirin ku ewana kanin xwe biparêzîn. Û va mesela bi zorê nê hel kirin kes nikane bi zorê wisa şertê xwe ser me ferd bike. Û wana carek din tekez kir kî Ev pirsgirêk ancak bi diyalogê, bi hevdîtinan were çareserkirin. Û ji ber vê jî wana yanî helwestekî zehf erênî û ê cihê spasî ye dana xuya kirin. Belê. Di warê kurdî de jî bi rastî gelek pirs û mereq derdikevin. Di vê civîna dawî de gelo behsa meseleya mafê kurdan hate kirin. Dîsa te dît di peymana dehê Adarê de jî ew yek ji bendên sereke misogerkirina mafê Kurda bû. Ew gihaştî kîjan pêvajoyê? Rastî na mijara Kurdî de yanî rayedarê şemê dibêjin pirsgirêka me nîne. Yanî va mesele cem me mehlûl e qediyaye yanî hiç behs neke. Esas pirsgirêka me ye. Wisa dibêjin. Werî de yanî zehf qolay dikin. Lê belê ji ber ku hîn ew çênebûne yanî hîn hevdîtin tam çênebûne em tam navarokê nizanin. Rast e bendek ji îtîfaqa dehê Azarê hebû lê belê em dizanin nekete wê yanî nekete elana destûrî çênebû. Bo me niqaş kir. Me bo niqaş kir yanî ser vê ew in. Yanî guftugo hate kirin werî de nêzîkbûnekî erênî bi giştî heye. Yanî lê belê ew e yanî mijar niha pratîk e. Gerek destûr were guhertin, gerek destûrê de were tespît kirin. Dîsa mijarê me ê xwendinê heye, ev xwendin wê yanî tenê wê du dersê Kurdî bine, zimanê Kurdî bin, lê wê minhac tevde Kurdî be ye. Yanî cudabûn ji rejîma Be'es çi ye, gerek tabii baştanan gerek ew bikin, demê pêş de bişopînin. Lê bi giştî em kanin bêjin nêzîkbûnekî ew heye, wisa erênî yanî ji me re herî kêm ji me re hatiye gotin, em jî wê çerçevê de yanî ew bidin meşandin. Yanî hevdîtin wê hebin. Lê belê ştê esasî ev e, yanî ev a mijarekî ku bi giranî heyeta kurdî a ku ji konferansa Yekrêziya Kurdî derketî wan eleqedar dike û me xwest ku êdî meseleyê kurd, tespîtkirinê mafê kurd ê herêmê kurdî, mafê kurd di destûrê de birê di mifadatê ku bi wê weftê re were kirin were çêkirin. Me careke din ser vê tekez kir. Wan em ser vê dişixulin ku Yani heyeta kurdî ku here Şamê mijarê va va mijarê kurdî de mijarê doza kurd de ser ew bike ser guftugo bike ser vê bisekinê. Berî vê du rojan jî min civînekî min bi ew re bû heyeta kurdî giştî re bû û ev tiştana me wana re jî tekez kirin. Ewna jî wî de amadekarî xwe çê dikin ku yani ziyaretekî vî rengî Şamê bikin ku ser va mijarana bisekin. Demek diyar heye ji bo çûyîna wan yan jî hîna Ne wela em ser dişixulin ku demek kurt e çêbe dirêj nebe. Yanî li gel van mijarên hevdîtinê ku ji bona yanî ser hêzên me eskerî, evlekarî, îdarî çêdibin, li kêlekê wê ev mijare jî gerek were ew kirin. Were ser were sekinandin û bi giranî jî ev mijarekî destûrî ye. Yanî destûrê de girêdayî. Yanî em ne em ser dişixulin ku va yanî rojekê berî rojekê were çêkirin. Belê. Li kêleka yanî mijara mafê Kurda û şandeya Kurdî bi rastî di ragihandinê de em dişopînin. Dêre zor pir dikeve gotûbêj û pir dikeve nîqaşê de. Ew rewşa wê çawa ye? Yanî Şam tam ji bo wê çi dixwaze? Hûn bi çi çavî li Dêre Zorê dinerin? Na, va mijara me vê carê hîç niqaş nekir, nekete rojava me. Ne li wê derkê sê ew hebûn me sê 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 car sê sê caran hatin gel hev de. Di her sê civînan de jî ew yanî ew çê nebûn. Va mijara nehate ew ê yanî nehate rojava me. Ez kanim vê bêjim yanî eva mijarekî di ew ê de girêdayî. Yanî mijara Dêrezorê û Reqê heta Hesekê jî mijarê sîstema me îdarî de girêdayî. Em ê çawa sîstema îdarî hukmê Sûriyê pêşerojê çawa mijara ne merk ne ne navendî la merkezî wê çawa ew bibe yanî ê çawa têkeve destûrê. Ew hê va mijara de girêdayî. Nêzîkbûnekî me jê re heye. Ji mesela nêzîkbûnekî me heye. Me vê welda ê xwe jî pêşkêş kiriye. Me pêşkêşî her kesî kiriye. Pêşkêşî garantora jî kiriye hêzê dewletên garantor û him jî ê hikûmeta Şamê jî me her kesî re kiriye û di va civîna dewê de jî me bi giştî niqaş kir ne ku ser herêmeke tenê me giştî ser niqaş kir û ez bawer dikim we pêşerojê va deverên ku behs kirî wê di çerçeva rêkeftinê ku li ser sîstemê îdarî Sûriyê ê bi çi rengî bê û taybet ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ê bi çi rengî tevlê bê ê di gorî wê were xuya kir. Yanî wê li gor sîstema Bakur û Rojhilatî Sûrî ev herêm werin rêvebirin. Erê wê were rêvebirin. Yanî yan jî yên di encamê we guftûgo de bi mufadatê ku werin kirin, bi hedasetê werin kirin, di encamê de were bêlikirin. Ya tiştekî wisa ne taybet tek tek ser bisekin, tiştekî wisa nîne. Berê gelek caran ji me re hatibû gotin ji te nizanim filan derê bikişin, filan derê bikişin tiştî wisa gotin. Me vana qebûl nekiribûn, me nekir, me ser niqaşî nekirî û em ser niqaşî nakin. Yanî ev mijarekî giştî ye. Va herêmane jî yanî ciwanê wan me re bûn, nav qesedê de bûn. Her herêmekê bi hezaran şehîd dane. Xelkê xwe kedekî mezin heye. Ev jî dijî rejîma Esed herêmê xwe rizgar kirin. Mafê wan heye ku ew bi xwe yanî sîstemekî çawa ji bo xwe dixwazin. Û ez bawer dikim demê pêş de ewana jî wê tevlî va awa bin, tevlî va hevdîtina bin. Ew jî ew ew heqê mafê wan jî ew jî hevatinekî layiq bi karamet ji bona xwe çê bikin. Mijar ne ew e, mejarê wekî ku tê gotin teslîm û îstîlam. Mijar ku ew e yanî di hundirî Sûriyeke yek yanî Sûriyeke yek Yekrêziya Sûriyê giştî ewana jî wekî muhafazakê hundirî vê Sûriyê çawa ku mafê xwe kanin ew bikin rêve bin. Em dî em zanin xelkê wa herêma deveran e bi ew re ne bi Yekîtiya Sûriyê re ne. Dixwazin beşekî dewleta Sûriyê bin. Yani pirsgirêkî wan wel de nîne. Lê belê ew dikin. Ew dixwazin ku yanî xwe xwe rêve bibin, em bêjin ne ku hinek derve werin hema her tiştî dest wan bigirin. Ewana jî sistemekî wan heye. Ev bû deh sal ne xwe rêve dibin. Dixwazin bi rengekî qanûnî, destûrî Mafê xwe ji hundirê destûrê de tespît bikin. Di çerçova yanî sîstemekî îdarî li merkezî Sûriyê de ew jî karin xwe bi rê ve bînin. Belê. Bi rastî pirsek di warê Tirkiyeyê de dixwazim bikim. Yanî rola Tirkiyeyê di di Sûrî de hûn çawa lê dinêrin? Bi taybet di van danûstandinên we yan jî diyaloga we ya bi Şamê re li kêlek vê Yanî hevdîtin yan jî danûstandinên we yên li gel Tirkiyê hene yan tune ne? Na binê va hevdîtinê me dawî di Şamê de va mijara me ser niqaş kir. Û yanî em bêjin nêrîna hevbeş ew e navber me de ku em bi xwe Sûrî Sûrî meselê xwe çareser bikin. Yanî kes wisa ew nebe, derve nebe. Rast e hinek dewletê garantor hene, alîkarê me dikin. Lê belê wekî em bêjin destwerdan û filan ew giştî Ez bawer dikim nêzîkbûnekî giştî ye. Yani na yekî yekî Sûrî çi hikûmet dibe, dewlet dibe, çi em dibin hinekî dinî bin yani kes wisa yani nabêje bira destwerdan werin çêkirin filan yani. Bes lê belê ew Tirkiye yani her kesî vê ew de ye. Tirkiye kane rolekî erênî bilîze. Tirkiye hebûna xwe yani bandora xwe li ser Sûrî sa nikane înkar bike heye. Têde ye yani bê Tirkiye çareserî li Sûriyê nemumkîne werin çêkirin. Çareseriyekî li Sûriyê çêbe gerek dewleta Tirkiyê jê razî be û berjewendiyê wan jî werin dîqetkirin. Yani eva tiştekî tê zanîn. Ji bo vê yani rayedarê Tirkiyê tim daxuyaniyên wan hene dibêjin tiştek bira Qesed û hikûmeta Sûriyê li hevdu bikin. Êva ye em li hevdu dikin. Ew jî gerek piştgirê ji bo wê bikin. Bi rastî jî em dixwazin yani em xwe xwe nêv xwe de pirsgirêkê xwe çareser bikin. Pirsgirêkê ku pirsgirêkek were çareserkirin ku yani em bêjin wekî ku Tirkiye na tim metirsiyê xwe tîne ziman li ser yani berjewendiyê wan e netewî, ewlekariya wan e netewî tehdîd neke û berjewendiyê wan jî ber çav re derbasî giştî yani metirsî cem wan çê neke. Lê belê berî her tiştî gerek helekî Sûrî be yani em xwe xwe gerek nêv xwe de çareser bikin. Belê, me pirsek parçeyekî din ê pirsê hebû ew jî yanî di pêvajoya şerê Bendava Tişrînê û vir de wê demê hinekî hat ragihandin ku hevdîtin yan jî danûstandin di navbera we û Tirkiyê de çêbûne. Gelo ev hevdîtin hîna hene, danûstandin hene yan tune ne? Na, hevdîtin hene. Wek berê me çend cure dayê xwe kirin, hevalê me ê wan hevdît dibînin. Navber me de ew qanawatê ê vekirî hene. Herî kêm yanî tiştekî ku ew jê ne nerazî ne ji me re dibêjin. Em nêrînê xwe ji wan re dibêjin û em hêvî dikin va demê pêş de va asta bilindtir bibe. Belê. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî gelekî spas ku te bersivên zelal da pirsên me. Spas ji bo we jî. Gelek spas.